بنێرن جۆرە یەکەمینە سەرۆکی ترکیە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان ji bo PKK nabêje terorîst. Dema ku behsa wê kir got rêkxistin. Yani weke rêkxistinekê binov kir. Erdogan di derbarê biryarên PKK de eşkere kir ku rêkxistinê bi biryara xwe gaveke guncaw avêt. Negot rêkxistina terorîst. Got rêkxistinê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji beşên PKK yên li Sûriyê û li Ewropa jî xwest ku ew jî tevlî vê proseya xwehelweşandin û çekdanînê bibin. Erdogan her wiha got li Ewropa û li welatên din yên dunyayê êdî rêkxistin û lobiyên wê dijîtiya Tirkiye nekin. Ew dixwazin wan li kêleka Tirkiye bibînin. Örgüt aldığı kararla bizim milletimizle zaten yaptığımız rêxistin bi biryara xwe û li gor hevkirina me ya millet re ya jiyana hevpar û siberoja hevpar gaveke guncav avêt. Beşdarbûna şaxên Ewropa û Sûriyê yên rêxistinê bo pêvajoya xwe fesixkirin û çekdanînê giring e. Lobiyên li Ewropa û li cihên dinyên cîhanê ku piştgiriya rêxistinê dikin êdî li şûna karê lê dijî dewleta me dimeşînin em dixwazin wan li gel welatê xwe bibînin. Artık Türkiye karşıtı faaliyetler yerine ülkemizin yanında görmek istiyoruz.